Dem baş e temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser di bin vê sernavê de be Kurd û senaryoyên danûstandinan yan hevpeyvînan û ew danûstandinên bi hikûmeta Şamê re û di navbera Yekrêziya Kurdî. Ji xwe wekî ku tê de zanîn ku konferansê li bajarê Qamişlo çêbû ji wê encam derket bi avakirina şandeyeke Kurdî ji bilî wêne ki şandeyek a Rêveberiya Xweser jî hebû bi taybet. De ser vên mijarê min mêvanê xwe re gengeşe bikin ji xwe mêvanê me jî mamosta Salan Mistefa Reghîner û mamosta Mihemed Nûr siyasetmedar. Mamosta Salan tu bi xêr hatî. Dem baş, silav û rêz ji bo te mamoste, bo mamosta Mihemed Nûr, ji bo hemû temaşevanê Kenala Rojava TV û hemû karmendê Kenala Rojava TV. Mamosta tu jî bi xêr hatî mamosta. Dem baş ser çava û li bi xêr te û hevalên Salan. Mamosta Salan ji xwe wek çada Kurdî jî zanê û gelê Kurd jî zanin ku du şanda Li gel hev hatin çêkirin û şanda Rêveberiya Xweser jî dest destpêka wê jî pêngava yekem ji aliyê nasandinê bi hikûmeta Şamê re kir. Lê wek van şanda wek em bibêjin di aliyê ew pergalkirina heykeliya wê mesela em bibêjin tenê wek wek bi şêwazekî Aliyê Rêveberiya Xweser tenê nûnertiya yê dike ev a ku berê çû Şamê yan jî ew bi xwe nûner ew şanda di hundirî Rêveberiya Xweser de ew bi xwe jî bibêjin nûnertiya weke dibêjê bi şêwazekî berfireh ew berawberiya siyasî berfireh dike. Mamoste bin ev şanda berî çend roja çû bi serpereştiya mamoste Foza Yusuf. Wana çûn ji bo peymana General Mezlûm Ebdê bi Ehmed Şer'e re serokê Sûrî ê demkî ji bo wan xalê ki bi hevdû re emze kiribûn ser wan xala wê komîteya çêkin wê li ser bisekinin yanî sereke de Ew kesên ji Efrînê koçber bûne wê li ser wê bisekinin ser pirsa van şagirtên sefê niha û bekalorya refa bekalorya û niha yanî ev çend xalên girîngî ê niha demkîn yanî ew wana û wê komîteya çêkin bi şêwazekî zûtirîn dem de zûtirîn dem wan çareser bikin yanî evana ne ê vê şanda Kongra Kurdî a gilhevkirin bi PYD û PYNKê û ENKSê evana ji bêdî wê ne. Yên ev şanda bi serpereştiya hevala Foza Yusuf gih çû Şamê ji bo wan xalên imzekirina General Mezlûm Ebdê di 26 Nîsanê de bi hevdûr imze kiribûn. Bi rastî yanî Heta wan çaxa jî ji wê dema bi hevdû re emze kirin General Mezlûm Ebdê heta ta roja îro yanî xalin hene ez dîtina min yanî ew Şam ev astengî jêr çêkiriyê ne ê wê astengiyê yanî xwendina şagirtên sefê refê niha û bekalorya heta qutkirina xetê telefонê Syria Tel û MTN qut kirine. Yanî çi zarokê ji ji dawiya 2024 çêbû heya roja îro yanî wek wan kesê ku min digot bê nasname heya îro ew jî bê nasname ne şeş meh ew zarokan nehatine zekirin. Yanî gelo ew tiştên wek dibê jiyana bi rê ve dibe a mirovatî. Ji bilî lakî jî piştî karê siyasî piştî wê emzekirinê mar ew komîteya danûsandinê û dest Ragihanda destûrî, elan destûrî çêbû. Ji xwe elala destûrî waya dikaribê dijî wê rêkeftina General Mezlûm Ebdê û Ehmed Şera bû. Yanî wî xist Sûriyê di çarçoveyaka rejêmekê wek rejêma Esed. Yanî tiştekî jê dûr nekir yanî çi jê dûr kir yanî dîsa Sûriye Dewlet Cumhuriye Erebiye Sûriye wek inu Sûrî miletê Sûrî neteweyê Sûrî Tevî bibe yek netewî hat naskirin netewa erebî. Ji bilî got su yanî bi kurd zêdî 25 sedî ji xelkê xelkê Sûrî ne. Yanî Xiristiyan hene, Tirkman hene, Çerkes hene. Gelek netew di Sûrî de yanî ew Sûrî kirine Sûriyeke welatperest. Belê. Ji bilî wilo heme tişt xist bin destê xwe de. Yanî ne kes serokê Sûrî kare wî. Ceza bike. Ew her kesî bi destê xwe de tîne, qadiya, wezîra, çi kesê ki Sûriyê hemû bi destê wî tekane ek alî ew da tîne, ew hiltîne. Belê mamoste niha pirsa me bêhtir li ser şande. Em bêjin ew şande tevî weke dibêjê birkî behsa mijarna bike û xwendinê û van tiştê gotiye me. Xwe ser vê sekinîn yanî. Lê di aliyê siyasî de bibêjin ew bi xwe nûnertiya rêveberiya xwe ser ev şanda wê Dikaribe nerîn û daxwazên cehda siyasî li Bakur Rojhilatê Sûrî derbirînê li hemberî Şamê? Bi rastî ana ew yanî karê in û di warê siyasî di ser asta Rojavayê Kurdistanê û mafê gelê Kurd û bi taybetî bi giştî ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî ez bi piraniya wan giftugoyê bibin Mayî ji bo aliyê şanda Şanda Kurdî a bi taybet. Belê mamosta Mihemed Nur aniha ji xwe bi rastî ji ber ku di do di şanda çêbûne weke dibêjî a a herî ji me re giring wek miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi rastî jî mafê Kurda ye. Ya bibêjin ew mafên xwendinê erê rast e mafin û pêwist in ji bo gel û ji bo milet de. Lê belkî a herî herî giring çareya Kurda ye. Bibêjin wek rêveberiya xwe ser ew şanda wê ji ew wan xalê ku hatî li hevkirin di navbera General Mezlûm Ebdê û Serokê Sûrî ê Devkî Ehmed Şerh. Gelo ev şanda derbas bûye weke bêjin mercên hene li pêşiya Şamê tên danîn wek bêjin şert û mercên an xetin sor hebin Li hemberî Şamê. Spas zanê ana şanda ku heval General Mezlûm û Ehmed Şer'a bevdûr emze kiribû ew mebadê amin çend binû de hene mebadê amin hundirê wana de nuh nîqaş tê kirin her bendikî wê çawa bê nîqaşkirin wê çawa jê jê vedikevin. Çanda ku ana vê tazê çû çanda bi navê Xweseriya Demokrat çû wê de çû. Ew çandî bi rêberiya heval Fewza Yusuf derbas bû. Hinekî nîqaşên ser tişt nehatin kirin. Ev vana derî vedikê ji bo hîn daîmen ji bo ku rê vekê ji nîqaşê, ji hîwarê ma bi rojekê û bi celsakê û du celsa û sê celsa van meselê halê çareser nabe. Lê ji bo ku rê vekê ew destpêka wê ev wefdê ku ana çû bi navê Xweseriya Demokrat û hinek binû daxistin wek niha val daxist meselê tulaba, meselê vegera ê me yê Efrînê Ev meselê şer hinkî bê sekinandin, hinkî aramî tundurê mantîqê dibê çêkirin. Ev hinkî ser van hatin nîqaşkirin. Ev baş bû. Ev pirsên hanekî tiştine hewarî ne. Weke bêjê Tiştine hewarî ne, vana çi acil in. Bêjem cê dibê acil ne vana çêkirin. Ev vana karekî wilo da meşandin ama çanda şanda dî taban ser di şanda hatî çêkirin. Şanda dî şandeke Kurdî beht e. Ev şanda hanê jî taban berî guharin jî Civînê wan çêdibin, rûniştinê wan çêdibin, mewazî'ê ku ser nîqaş bikin çi ne, bê wan mewazî'a deynin ber xwe, wek niha em çawa rûdinin, em van mewazî'ê ku em ser nîqaş dikin, ewana jî ser nîqaş kirin û bi hev re gihane sîxetkê muşterek bi hevdû re û ev şanda hanê hatî çêkirin. Şandik ji PYNK'ê û yek ji ENKS'ê û her wiha du hebê dijî ew heval mezlûm alesas ew ê wa du heba bişînê nav wana. Teqrîben neh heb çêbûn. Ev neh hebana çûnin ji bo bi bi hikûmeta nû re danûstandina bikin û ji bo mafê Kurda bên naskirin di destûra ku bê avekirin. Ev mafê Kurda çi ye? Berî her tiştî Kurd hemû muttefiq in ser lamerkeziya di hundirê Sûriyê bê avekirin, lamerkeziyek siyasî. Yani bibêjin weke ev ev yek ji mercan e. Yek mercê wî ne ê asas ne. Ana şanda rêveberiya xweser. Enha meselen em cara jê tê ev em mijara hanê bi rastî ketiye rojevê de û bûye cihê gengeşê di cada kurdî de û gelê kurd gelekî jî pê mijûl e ji vê yekê. Ku em bibêjin ana wek şandeya rêveberiya xweser ew bi xwe jî wê tekeziyê li ser nenavendiyê bike û şanda kurdî jî tekeziyê ser nenavendiyê bike. Muheqeq. Ev haya her du ket bêje xalê hevbeş in mirov dikare bêje di navbera her du şandeye de. Rast yani ana şanda ewil jî ser meselê me la merkezî evana musamim û tu carî ser vêna nayê de ke wexta nî got aneka veger merkeziyê wek demê berê mane xwe ev şer û ev karê ku hat kirin hemû boş derbas bû. Kurd vêna qebûl nakin û rojava bi temamiya xwe vê meselê merkeziyetê qebûl nakin. Wexta ku merkeziyê qebûl bikin, merkeziya ku aneka li Sûriyê dihatî çêkirin şiddettir ji a Beşar jî. Yani tiştek jî hemû tişt xistî destê merkeziyetê destê şexsekî de ew şexsî li gor kêfa xwe kare tehekim li her kesî bike. Fe bi nisbet ji ji meseleyê siyasî re Kurd vêna qebûl nakin. Kurd daîmen hedefê we ewil û talî la merkeziyek siyasî, dewletekî la merkezî, demokratî hemû pêkhatiye mentiqê hundirê xwe di cî bigire. Ew çaxê mero zane ku Sûrî bû dewletekî elmanî, dewletekî mafê her kesî tê tê naskirin. Ew jî kengî destûra ku bê avekirin, di hundirê wê destûrê hanê de mafê her mikewinekî di hundirê destûrê bê misogerkirin. Cara jî di di wexta dema ku danûstandin bi hinek şêwermend yan em bêjin wan kesên siyasetmedar û kesên di aliyê hikûmeta Sûriyê de dema ku geftûgoy çêdibê, nîqaş çêdibê ser televîzyonan ew dibêjin dibê nenavendî jî li cem me jî ne ti pirsgirêk e û belkî em pê ye ji ber ku berê jî qanûna destûra Sûriyê la merkezî heye, la merkeziya îdarî ye weke dibêjin ew qanûna îdara mehellî ye. Weke em bêjin ana ku yanî îdara mehelliyê jî wê ne dema ku bi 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 weke bi bi wan sergehayên xwe wan mebadê xwe were cîbicîkirin wê ne ne baş bê ji aliyê herêma. Mamoste ana tiştê ku ew dibêjin dibêjin la merkeziyekî îdarî yanî musîlê belediyata bidin te îdara belediyata bixin destê te dê menatiqina bixin destê te dê evana berê jî cem dewletê hebû lê pêk nedihat. Pêk nedihat. Lê ana boxtanî ku Kurd dawa dewletekî la merkezî û mafê xwe siyasî di hundirê wêna de nas kirin evana tê naskirin û nûek jî enwaê îtîhadat di hundirê Sûrî tê avekirin. Ne tenê Kurd vî tiştî dixwazin, Drûz jî vî tiştî dixwazin, Sahil jî vî tiştî dixwazin û ev teqrîben temîn bûyî nav dinyayê tevî jî û Sûriyekî divê Sûriyekî la merkezî bê avekirin, Sûriyekî la merkezî siyasî Bê avekirin hemû mukewinat cihê xwe tê de bigirin û destûrekî nû hundirê Sûrî bê avekirin. Ev destûra nû taban hundirê xwe de Dirziya ji xwe gotina xwe daya gotiye Dirzî dibêje ne la merkezî bê em qebûl nakin. Belê. Sahilî dibêje ne la merkezî bê em qebûl nakin. Û em jî vî tiştê hanê dibêjin ev la merkezîya siyasî got em dibêjin la merkeziyekî di hundirê xwe de gelek tişta di hundirê xwe de bicîk tîne. Mesela wê asayîşê me li gorî me bin, wê qezayê me li gorî me bê, wê Wê meclisa me yê teşrîî wê çê bibê li gorî me bê, wê hîmayeta mantiqê ji aliyê destûra ku hatiye avakirin li gorî me bê, berlemanek heye wê bê berlema wê meşed yanî federaliyek bi wê manê tê naskirin. Wexta em dê la merkeziya siyasî manê xwe federalî din dê xwe tê naskirin. Lê li cem hinka wexta em dê federalî hinkê aziya hinka tê dewletên iqlîmî ji vî meselê hanê azin. Yanî çawa Kurd dawa la federaliyê dikin. La merkeziya siyasî federalî bi tebîa xwe federalî. Wexta siyasî musteqil bin û berlemanê me hebe û qezayê me hebe û mecalisê me bên avakirin û ez îdara xwe bi xwe bi xwe bikim. Bele mamosta em ê careke dî werin ser vê nerîna nerîna weke bîjî a Kurdî. Mamosta Salan ana bi rastî jî dema li ser sosyal medya û ser torayê civakî wisa danûsandin û gengeşe çêdibe li ser van Wek va şan bi taybet li ser endamên şandeyê. Gelo di baweriya te de aniha ev şanda çêbûyî a ku ji kongrê kurdî derketiye û îro nûnertiya wî kongrî dike ya gelo nûnertiya gelê kurd bi tevayî dike gelo ev şandeha dê karibê ku mafê kurda li Şamê biçespîne Ev bibêjin li ser wê maseya danûstandinê bi ser kevê bê çawa şervanê me di ser çeperê şer bi ser dikevin. Wek ku dîrokê de jî ku tê zanîn ku Kurd di aliyê şer û têkoşînê de bi ser dikevin lê ser maseya danûstandinê qels dikin. Yan yan jî em bibêjin gelo projeyek navdewletî herêmî heye ku ew pîlan wê bi ser kevê. Mamosta di serî de rastî em pîrozbayê ji ji gelê Kurd tevahî dixwazin, taybet jî Rojava û yekem car hemî hêz û hereket û partiyên Kurdî bûne yek. Berî niha di peyman sê peymanê din jî çêbûn. Ser asta Kurdistanê jî. Te dî ji xwe berî niha sê peymanê din çêbûn li Hewlêrê û li Duhokê. Li vê dekê yanî em tev Kurd bi tevahî yanî em bi hêvînê ev şanda han Ev civîna wan bi ser keve. Şanda giniha hatiye damezrandin. Yê giniha tê xuyanî kirin ji xwe ji neh kesa ye. Sê jê ene kesê ne û sê din jî aliyê tevdemê ne û PYD'ê ne û ji xwe Doktor Salah û. Ew camêrê din. Ehmedê Silêman. Ehmed Silêman. Bi rastî yanî nam gerek di dosyê din kesên serbixwe jî di nav wan de hebana. Yanî gelek Kurd in rewşenbîr yanî em karin bêjin nimûne mesela mîna Doktor Serbest Nebî kesin bilî wan însanên akadîmî bin di nav wan de bin. Mamoste Rustem Mehmûd, yanî Şoreş Derwîş. Tamam yani naxwazim kesa jî nav bikin xwe himê mafê hêka ser hêka nexwin. Ji xwe rêzgirtina me ji hemû kar e heye lê bi rastî kesayetin hene Di aliyê ragihandinê de karekî û xebateke pir mezin dikin. Ew xwe xurt in di aliyê siyasî jî de û xurt in ji aliyê û dibê zimanê xwe ser tehlîla siyasî û di warê ragihandinê de jî û ji di hundirê şandê ji bo xatirê bê xuyanîkirin ji û ne bes tenê û kongra kurdiyê ne kongra partiyayê ji ber wilo kesin serbixwe jî tê digiring in. Yanî ev şandahanê hatî damezrandin û ji her du aliyê kurdî Lê kongre kongra Kurdê Rojava bi tevahî ne bes tenê teban ji xwe rêzê û û spasiyê ji cenabê Serok Mesûd dikin û bi taybet jî General Mezlûm Eydê ew bi serpereştiya wê rabû li ser sekinî kesin serbixwe tê di gilkî giring e. Belê. Evaya yanî ji bo xatirê neyê xuyanîkirin partî tenê tê dirin wê şandê. Karê ev partiyana ev şanda her ro Şamê û danûstandina bi rejêma demkî re bike bi Şamê re gelo heya çi astê karê wî mafê Kurda biçespîne ji xwe mamoste got mesela pirsgirêka nû çawa siyaseta Komara Sûrî bi çilo bi yanî cumhurî bi yan lamerkezî bi kesek di Sûrî de heta ew kesên Ereb Naxwaze wî kesî in vegere di çaxê rejêma Esed. Yanî me 53 sala û bêtir me ji wî tiştî xelk jê têr bû. Xelk jê of bûn yanî. Ji nivir em ê vegerin. Bes gelo gelo pirs tê kirin ev dewletên herêmî ye wek em bêjin Tirkiye. Mamoste bine te kelem wek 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 senger li pêşa vê çareseriyê te gotine got te got gelo dewletê zilhêz gelo wan nexşeya Sûrî çareser kiriye name yanî yanî tibîne yanî bikî tu zarokî biçûk bêje inu kesekî sed hebî li ser pişta du pîka sê pîka ve siwar bûn û rejêma Esad xistine nayê nayê wê wateya fikrî û eqlî qebûl nake vî tiştî. Yanî kesin raştine Beşar el Esed jê gotî te her û ji Ehmed Şerع bi navê Muhammed Colanî gotî wer hukm stîlan bik. Ez berî çend roja ji ez Şamê dihatim dikar bêje ji Himis heya Şamê hîna peykerê Beşar Esed bavî li ser hîna li ser wan dîwarê leşkerî ne û Navendê wînî leşkerî, navendê wînî siyasî, hîna suretê Beşar el Esed û Hafiz Esed di nîvê wan cadedan çend fîşek berdanêne. Yani hîna dehanek wek wê bêjin li suretê wî û navî nexistine û ew sloganekî pêvan dikirin. Gelo ma gava bine yani îro beşa hew kesên îgorî 3500 kesên tundire, terorîst Wê wan têxin navenda leşkeriya Sûrî. Û bi yek gewdî. Bi yek gewdî de. Yanî qebûl nakin Kurd bi yek gewdî têkevê. Ew mejiyê giniha li Şamê hukm dike. Ji wek mamoste got ji Beşar Esed belkî hîn kevneperestir e. Ji ber di dema ku Beşar Esed de destûrek hebû rast pê nedibû lê hema destûrek hebû. Hikûmatin hebûn. Rast e yanî karê wan ne 100% destê wan bû lê hema yanî ji xelkê dihat xuyanî kirin ji herêmî re ji dewletî re û wezîr heye serokê wezîra heye. Îro giş di destê Ehmed Şere de ew kesekî tevegere jêr paş xelfiye wek dibêjin kesekî Yani bibêjin ana ser asta asta navdewletî û asta herêmî bêjin projeyek amade ye. Wan proje amade kiriye lê ama Hinek nakokî nav wan çêdibin. Yanî Fransa vê dibîne Sûriyê weke perçeya xwe û bihseta xwe a saykesbî. Mustamera berê. Mustamera xwe yê berê. Amerîka tedî Thomas Barak nûnerê Trump bi eşkerî daxuyanî kirin ku herêma Rojhilata Navîn Sykes-Picot wê perçe kiriye yên yekem car jî li ser vê astê tê gotin û wan te'de li vî xelkê û li vê miletê herêmê kiriye. Yanî wek di tê wateyên û dixwaze Amerîka li Sykes-Picot biftile. Her wiha Îsraîl jî nerînek wê din de heye. Gelo Amerîka Amerîka hewldaneke heye ji bo ji nû avakirina herêma Rojhilata Navîn? Bêguman, bêguman mamoste bin ana diveger ji ji şerê destpêka şerê Xeza û Îsraîlê de tev hevgirêdayê heya roja îro. Jixwe ji heftê Oktoberê ve heftê Oktoberê ve herêmek mezin di herêmê de dijiyan. Herêmê tev di yanî îro bas pî û baskên Îranê ji herêmê tevahî qut kirin. Belê. Bi nisbet ji Îsraîl Tirkî xetertir ji Îranê. Jixwe ev pirs tê kirin. Tirkî dixwaze Sûriyê têxe bin destê xwe de Îsraîl vê tiştê qebûl nake. Şanda Kurdî gerek li ser vê asta siyaseta navdewletî çilo tê karkirin. Li ser vê astê xwe bigihînin dewletên zilhêz wek Amerîka wek Îsraîl bi fermî bi wan rûnên. Yanî çima konsulî û sefaretê Îsraîlê li heme dewletê Ereba heyî çima em ê di bin maseyê de em ê ya telefonkê bi wan vekin ya diriya hin kar em ê bi wan peywendî bikin. Yek. Ya dua şanda Kurdî gerekî mamoste yanî ana guda xuyanî kirin û mesela la merkeziyê siyasiyê û xelk ji federaliyetê xwe dikin. Bi rastiya yanî ana dewletê Ereb yek ji wan Îmarat. Îmarat belê. Federaliyet e. Dewletê Ewropa bi tevahiya wan federaliyet in. Dewletê Amerîka û Rûsya federaliyet yanî çima ew yanî ana bên bi ser masê bê çespandin mesela federaliyeta Sûrî. Miletê Sûrî nikare bêna. Rast. Miletê Sûrî nikare bêna. Îro çi quweta me heyî em xwe bigihînin Dirziya û Elewiya bi fermî bi hev rûnên û bi hevdû re bi fermî mesela Sûrî çespîn ser û federaliyeta Sûrî re. Ser vê pirsî me cem mamosta Muhammed Nur gelo ana pêwendî di navbera gelê Kurd de yan bibêjin ser asta fermî rêveberiya xweser û û başûrê Sûriyê bi Dirziyan re û bi beravê bi Elewiyan re û ji xwe miletê Kurd bibore miletê Sûrî bi xwe jî yanî bibêjin wek ser vê astek bilind çêbûye dansanda bera wa de ji bo yekgirtina gotina wan weke dibêjî daxwaza van miletê Sûrî û miletê Kurd miletê ku daxwaza federalî tiştekî wilo fermî çêbûye danstandin bêjin hene ser vê astê. Hana ji bo ku ev daxwazana bên cî sedsala nû siyasetek nû ji Rojhilata Navîn re hatiye resimandin. Wextan ku Trump derket ser hikûm got ez ê şer di dinyayê bisekînim, ez ê selamê dest pê bikim û yek ji wêna dest pê ke wê ji Ukraynayê dest pê bike û derbasî vir bibe. Ev şertê wî esasî yê ku danî û îro em jî di bin hikmê wê mesela hanê em jî dimeşin. Hetanî ku ev grûbê mecmuatê irhabî di hundirê Sûriyê de hebin, tu nikari gavina di hundirê Sûriyê de bimeşandin. Îfa Amerîka biryar da ku ber tev Ji bo ku van kesana ji Sûriyê derxin, ji bo van Sûriyê derxin, ev dameşandin Ehmed Şera ew Colanî bûn, ev kirin Ehmed Şera derbas kirin û ev mecmuatê bi Îranê bi girêdayî bûn û ev ê bi Hizbullah girêdayî bûn, ev mecmuatê hanê hemû belav kirin, vir derxistin, hinkî ecwayê Sûrî zelal kirin ji bo ku karibin Xetebatna siyasî nû hundirê Sûrî didin meşandin. Ji van xetebatê wiha dimeşandin kî jê fêde dike wek hereka Kurdî di hundirê Rojava de ew jî divê siyaseta duwelî nas bike. Eger tu siyaseta duwelî nas neke tu nikare hundir jî tu gava bide meşandin. Ji bo ku tu karibe heqê xwe bi heq bikî divê tu karibe xwe bikî her deverê. Û îro wufûdê hereka Kurdî ez hinkî fire bikim li her deverê bela bûye çûye heta nav dewletê Ereba derketiye Ewropa Karê xwe didin meşandin û alemê dikişîne bi ser pirsgirêka xwe in û em miletik in hiqûqê me di hundirê Sûrî de bi şikilkî fermî bê naskirin. Rast. Û ev meselê anî ana tê meşandin. Ana ev şanda ku ana Kurdî hatî çêkirin û derbasî Şamê bibe ne hema wilo ji edem hatî. Van meselî hanê hema Erê mamoste niha mesela bêjin şanda Kurdî ana bêjin şanda ana şanda rêveberiya xweser ji alîkî ve şanda Kurdî. Piştgirî ji şanda kurdî re heye bo daxwaza mafan. Mesela bijin gelo Fransa roleke dileyzê di vê yekê de wê bileyzêne Amerîka. Bitekîd evana. Berê digotin digo digo pirsgirêka Kurda ko ne yek. Va bûn yek. Em jî dibînin. Ana wexta nî ku hecetek destê Tirka de hebû ya destê hinek dewletê herêmî de hebû û Kurd ne yekin ê baş ev in û ê ne baş ev in ewana ew çû. Ew wext derbas bû. Piştî konferansê Kurdî hat çêkirin û Yekîtiya Kurdî îlan bû û dinya hemû pê hisiya. Tu hecet di destê kesî nema ku wela ev Kurd ev ê baş û ev ê ne baş. Ji bo wilo jî Kurd ana wextanî xwe din ser hev û şandekê çêdikin ji bo herin bi hikûmeta nû danûstandina bikin mafê Kurda bînin ser tawilê. Ev ana tiştekî. Pir pîroz pir baş e vêna. Ji bo vêna ana piştgiriya wê jî heye. Yani ana dewlet wek dewletekî wek Amerîka îro ku rêveberiya dinyayê tevî dike, hemû qirarat ê wê nane tiştê bixwaze wilo dike meşînê dibêje la merkezî dindirê Sûrî dirûrî ye. Û divê bê çêkirin. Fransa bi nefsel weqt tumuhatê wê dindirê Sûrî de hene ew jî vî tiştê hanê dibêje. Fransa ne bi navê xwe diştexilê, bi navê tehalfa duwelî diştexilê Fransa û bi navê Îtihad Ewropî diştexilê. Wexta Ehmed Şener birin navê çi Ehmed Colanî Ehmed Şera birin Fransa û danûstandin pêr kirin gotin em tiştê em ser dibêjin tu pêk bînî. Heger tu pêk neyînî tu tiştekî Sûrî di nikare bi ser bixînî û em bi navê Îtihad Ewropî kawin te Rûştina Serokê Sûrî ê Dimkî û Trump li Siûdiyê rastî wek em bi serfet bêjî defekî mezin da şere. Ji aliyê iqtisadî ve, ji aliyê uquba serhilandin. Ez dixwazim tiştekî bêjim, ena rasmalê alemî daîmen pêşiya wê na rasmalê pere hin. Wexta Trump mebalixê goçer qediman trilyonatê goçer qedimandin wê tenazilat na bike. Wê tenazilat na ji tişt nar bike fî waribê van tiştê xwe pişkî piştrast bike. Dibêjin Ehmed Şera dawa divê yekê lê nekirî mesela bêjin Sûriye Hêzên Sûriya Demokratîk ku tevlî cêşê artêşa Sûriyê bê ser mesela federaliyetê eva nebûne bijar. Ez bawer nakim ku ev mecal pêr hebe ku karibe vê nîqaşê bi Trump re bike. Wî Trump vê mecala hanê neda bêdê. Lê marûf e ana wexta Kongresê Amerîkî rûdinê û bi dengekî dibêje Kurd helîfê me yê stratejî di mentiqê de û îstînada me ser wayî şerê irhabê wan kirî me wan kirî em nikarin dej wan aberdin. Fe Trump wextanî bêje ino tekevê hundirê Sûrî van tiştê hanê bi Ehmed bi Ehmed Şera nîqaş bike wê neke. Bes tiştin sereke hene tê de. Ew jî daxwaza Siûdiyê bû. Hingî pere ji Trump re qedimandin. Ino wek recaekê jê kirin ino Ehmed Şera bikişî cem xwe tişt najêr bêj. Ew tiştê wextanê wek yani bibêjin wek firsetekê derfetekê bidiyê لربما وك يعني وك وك برفع بلكو ما الوجه وك تشكي يعني بدي بلكو سركفي بلكو بلكو هاتوي گوهرتن ما بس براسي برسك تميد بالام ده يعني انا ببيجن انا انا بشتا جم ما مستا سالنجي ببرسي لكم انا براسي يعني انا اسرائيل بخوا وخكي خبكي في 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 قرزيكا Ya nesîb de weke bexteweriyê, weke weke bextê xwe. Gelo ka ev Sûriye nih wê were car dî wek heftê Oktoberê li dubare bê, careke dî eva em bêjin tiştekî wisa dikeve aqila de ku Îsraîl wilo bihêlê bi vê rehetiyê hanê ev Uygorî û Çerkesî û Zakî ji teliya dinyayê hatine tevî artêşa Sûriyê bin û hemû xwedî bawerî kin ku her ra Qudsê rizgar bikin. Za mamoste ana İsrail xwe çik zanê eno ev herekatê mutetarif evê radikalî evê İslamî tu carî îdeolojiya wan nayê guhertin. Yani berî du roja çend sarûx avêtin colan. Erê. Çima wilo bikin? Yani ew di hundirê wan de İsrail xwe çik zanê eno ev şiklê hikûmeta ku colanî û ev kesê got nav wî nade ev kesana tu carî bawerî bi wan nayê kirin. Va ne bi sedemek herî giring ku Îsraîl bi xwe bibê wek bibê mercek li ser Sûriyê ku bê dewletek ne merkez ne navendî. Ez dixwazim tiştekî bêjim yanî ana Amerîka çi got Trump çi got yanî got bela nav te. Ewil gotin eno çênabe ev kesana di hundirê Sûrî bimîn divê derkevin ev ê ecanib. Piştre qirar xwe guhert got nexevin bela bimînin. Hinekî lê lê zîvirî ino ev kesana ev 3500 heb wexta ku em wana Sûrî derxin wê bibin herekat mutetarif wê têkevin nav van grûbê irhabî de mimkun e xeteriya wana bêhtir hebî ema eger hundirê Sûrî de belkî hisarekê de bî belkî di cihekî de bê em karibin wana di wir de zext bikin. Bes evana bi nisbetê Îsraîl merfûd. Îsraîl zane heqîqeta van kesan nas dike ev herekatê radîkalî mutetarif di hundirê Sûrî de tu carî nayê qebûlkirin û Îsraîl baweriya wê na tu carî bi wana nayê lê hûn evana îmtîdad e ji herekatê İslamî ê dir yani ana Sîn maniş Sînî hatin Igor Sînî hatin vê mantiqê hatin şerê Sînê dikirin dawa tişna dikirin Sîn ana ji wan xelas bûyî dibêje ez ji wan xelas bûm kesana bela yani dûr de bin lê bi nisbet ana em wek wek Kurd wek Kurd baweriya me jî bi wana nayê em jî nikarin piştê bidin wana ji ber kesên Tu nikare bi şiklê hema û zahiriyen ew atifiyen em wana dan sanê bikin. Belê. İdeolojik me heye, bernamecek me heye, karikî me heye, em ser vî karî dimeşandin, Sûriyekê demokratî la merkezî bê ave kirin, hiqûqê Kurda bê cî kirin, ev ji me lazim e. Belê. Mamoste ez herim cem mamoste Salan ji bo xatir em em sûdê ji hevdu bigirin. Mamoste niha ev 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 pirsgirêka bi xwe ev mesela wek ez bêjî hêzên çekdar û ê beyanî nabê wek pelkekê destê şandaya kurdî de yek jî ji bo hêzê Sûriya Demokratîk yan bêjin hêzê kurdî bi taybet bi parastina herêmê bimîne. Yek a duyem ku bibê wek sedema giring ku ji ber hîn metirsî wî hebe li ser Kurda, li ser miletê Kurd ku em daxwaza nenavendiyê bikin. Min mamoste mes pirsgirêka van kesê tundire ana êg li ser wan sekine û ê wan çê dike û amade dike û damezire dike wan bi çeq û teqemenî û pere dike Ji xwe kesên xuya nîne ji dewletê mezin re serokê wan in. Wan dibin vî alî û tînin vî alî. Bi dîtina wan ev kesên wek van 3500 kesê teror bi wan xistin lîwayekî taybet di di firqeya 84 de. Gotin tê gotin wisa gewdek wê. Di ser vê ast di ser vê astê Kurd û Karin wek te got pelikek in û em di venagerin gava ku kesên tundire lîwayek ji wan re be çilo kesekî şerê tundire kirî bi serê 15 sala em ê wek kesayetî derbas bin ev yek. Ya di dua min û te pirs mamoste kirin û ev Îsraîl ji wan wê qebûl bike ya qebûl neke yanî dewlet her 22 dewletê erebî. Erê bi rastî na ana mamoste mamoste yanî ana wilo timî tê bala mirov Yanî tê nakeve serê mirov de ku ana Îsraîl xwe bike wê wek pelikeke ya nesîb ev ev welatê hanê ku baş bibe wê metirsî ser tune be wê siba cîşî Beşar rahiştênê Ebu Muhammed Colan yanî ne Ehmed Şerh. Çima ew anî bi taybet ew kesê ji van kesê ku Ew wan grûpên çekdar û tundre û terorîst û êdin û êdin tevî êgî karî û bi gişî Ehmed Şerع bû. Ji ber wî ew anîn giwan Wek bêjim mezinê yekem bera hemî çeteyên Îranê bi dij herêmê û ê Hezbollah û kesên ê alîgirê Beşar Esedî gimane di herêmê di nava Ev ji tegalî timî tê gotin. Ana me nedîtiye rokê Şerek di navbera artêşa Sûriyê a nuh de û Na na mamoste fesalê Sûçî û Asîtana bi taybet her sal çê dibû ji bo parastina Ehmed Şerh ew Ebu Mihemed Colanî. Ev û gava ku Robert Ford bi xwe got bê ez ji 2020 ez wî amade dikim. Nas kir. Yani ne wê wate got. Ehmed Şerh ji xwe ji 27 meha 12 rabû ji xwe li çar pîke we siwar bû xwe gihand Şamê. Bine tu bala xwe bidê. Ehmed el Oda der'a berda ne ji xwe berda. Jê hat gotin çekê xwedê. Belê. Te nas kir. Yani Ehmed Oda bi xwe giyabû Şamê berî Colanî bigê Şamê. Rast. Te nas kir. Ev kesên niha tên Şamê çi qês tundire bin û qês maf Wekî fêdeyî û sûd ji Îsraîl. Ne dijî Îsraîl. Û ne berî niha mişter got. 22 dewletê Erebî, tev dewletê Misilmana bi tevahî. Yek jî nikar bifikire ino şerê Îsraîlê bike. Ne bi hêza xwe, ne bi perê xwe, ne bi teyarê xwe, ne bi tu tiştî nikar têke. Lê belkî belkî serê Îsraîl tê Colanî hat herêmê wê ev kesê tundre bi tevahî rajê yek. Ya di duwa peymana em ze bike bi heme dewletê Xwedî sûd ji bo xatirê avakirina Sûrî yek ya diwa ji bo di warê Tatbiya bi Îsraîl re. Aha, ev ya piştî mesela peymana Brahîmî. Ev gelkî giringî û peymana Brahîmî bê îmze kirin gava yekî serokê Sûrî yek niha wê şer'iyetê didênê. Ya na hîna Cebhet Nusra di bin bendê 70 de li gorî Meclis el Emin yan dewletên navnetewî Eweya dibin wan zagonê wê de yî, dibin uqubatê wê de yî. Yanî wî anîn ji bo xatirê ge herêmê pêr bûn gê hev biqelibîn û Sûrî xelas nebûyî şerê wê. Ew ez gab dîtina Sûrî hîn şerê wê dest pê nekiriye. Belê. Hîn Sûrî dest dest pê yanî ev kesê niha Colanî herêmê tevahî dixe destê Cebhet Cara cara hinek şirovekarê siyasî dibêje dibê Dibe şerê mezin hîn maye. Hîn hîn dest pê nekirî mamoste. Ji ber niha yê wek kesê Hemzat û Emşat do Yekîtiya Ewropa wan xist bin. Uqubata de. Ev kesên îgorî çekdar in tundire ne bi seda kesê yanî te hatir Şamê te bigeriya li ber deriyê wizareta bibûre bi kilaşa bûn ne bota bûn ne bi xefa bûn yanî yanî yekî leşker li ber deriyê wizaretekê bisekine kilaşê din gî de bi yanî şerm e. Te naskirin artêşa wî tune ser vê astê gikaribû wizaratê xwe û navendê xwe biparêze. Bes Ew hêzê ku wî hêgî kari vana debit bike û wextê bixwaz jî kari wan tune bike. Ji ber lo wî anîn ki van kesa tune bike. Yani wextê bixwestana karî bin hikûmetek 20 kesin zane, xwendevan, profesyonal, doktor, profesor wan baniya ev serok û ev wezîr û ji we hikûmeta Sûrî ev û kesê ku şer kirî û kuştin kirî wan ceza bikin. Na wan anîn şerê beraviya Elewiya kir. Şerê Dirziya dike. Dixwaze têkeve şerê Kurda de. Şer ser Kurdan ne Ne ew dixwaze jî bike ha. Ji ber ew zanin ji ber jê hatiye amadekirin. Tê van tişta bike ji bo em van tiştê din li ser pişta te bîn astê. Colanê jê fêda wê sûdayê jê giştî anha anha wî ji uqubatê Emerîkî re hiştêne. Negin wela ne şer'iyet dan Colanî. Ma Beşar el Esed berî here bi mehkê neçû qima Erebî. Belê. Serokê Ereba bi tevayî pêşwaziya wî nekir. Û roja ku wî rahiştêne îro kes telefon kî jê ve nake. Belê. Şer'î silav kî lê nekî. Belê. Bi rastî jî rewş hinekî wisa li ber aloziyê caran jê mirov bê qey em ê car dî vegerin wê wê çarçoveya a destpêkê ye weke dibêjin murabba el ewwel ya yekem. Mamosta anha şanda Kurdî û şanda rêveberiya xweser. Wê ev şanda berdewam bike û her ji bo wisa jî xwe ew ê birkî birkî bin serpiriştiya Ewropa, Fransa, Amerîka de bê. Lê ku guha dawî em ê bêjin ana ev danûstandin bi hikûmeta Şamê re çê rêveberiya xweser û çê şanda Kurdî. Giha weke dibêjî gihişta astekê nema weke dibêjî ne navendî tune xweparastin tune ye û tiştekî bi taybet bo Kurda tune ye. Em dikarin bêjin çi bijardeyên ba Kurda hene. Wê gelo wek destê xwe bispêrin yan destê xwe hil bidin yanî em bêjin ev îrada dewliya ev vîna navdewletiya û yan jî çi bijarde hene. Niha yanî pirsgirêka Kurdî nemayê hundirê Sûrî de eno wela Colanî em qebûl nekirin mana xwe meseleyê me ma cihê xwe sekinî me nema kar tiştekî bikin. Niha pêvajoya ku Serok Apo da dest pê kirî di hundirê Tirkî de deng dayê Rojhilata Navîn tevî jî. Eno meseleyê siyasî meseleyê mileta ê meseleyê gerek bê çareserkirin. Û evana tenê Tirk li dû vê mesela hanênin eno ev ev astengiya ku di Rojhilata Navîn de çêdibû xaseten di ser meseleyê Kurdan Tirk var astengiya hanê çêdikirin û Ehmed Şer'e jî zext lê dikirin eno tişkî Kurdan hundir de qebûl neke û ana jî ku Ehmed Şer'e xwe bide meseleyê eno Tirk zextê lê bikin bêjin meseleyê Kurdan qebûl nek Dîsa waridê ku ev tiştana çêbibê. Lê bi nefsê wextê dibêjin dibêne Ehmed Şere nerîna ser Kurda ne wisa ye. Bê delîl weke dibêjin dibê wexta çû Tirkiyê got Cumhuriyê Sûriyê ne got Cumhuriyê Erebiyê Sûriyê. Lê fişarên Tirka dên ku were guhertin. Ez bahwer dikim ana Tirk dewle el-Emîqa ana gihayê astekê nû meseleyê Kurda divê hil bibê. Ji ber çima êgo Kurd qebûl nedikirin û êgo Kurd îbade kirinin dewle el-Emîqa bû tê naskirin bi partiya Dewlet Behçelî navî navê çi bûne hat naskirin. Wexta ew îro tê tê dibêje meselê Kurda divê em çareser bikin. Mana xwe gihayê astekê qenaetekê û Rojhilata Navîn wê bi guhertinek tê çê bibe. Çima nabêjin belkî pîlanek jî be mamosta. Ana bi rastî jî miletê Kurd bi tirsî li ber. Heger heger hereka Kurdî ne li gorî xwe bê û ne li gorî asta wextê bê û ne li gorî hedesa ku îro di Rojhilata Navîn çê dibe û li dinyayê tevî jî ji xwe wê li ber nîga here. Lê ez bi wê baweriyê de min berê Kurd aliyê şer di gelekî serkeftî bûn. Bes got ket tawilê de dişkestin. Ana dijmin xwe ser tawilê direvê ji ber te. Xwe nas pêrê te ji bo tawilê. Ana ana piştgiriya Ewropî ji Kurda re bi rastî jî piştgirî heye ji aliyê Fransa ve. Heta dawî em bibêjin. Ana Fransa bi navê Tehalûfa Ewropî diştexile, bi navê Îtîhad Ewropî diştexile. Wextanî pirsgirêka Kurdî çareser nebê, tu meşarî'ê wa ji hundirê Rojhilata Navîn de nayê meşandin. Û pirsgirêka Kurdî asas ji wan re ku çareser bê kirin. Çima? Hinek meşarî'ên wa yê îqtîsadî hene divê dibê meşandin. Cimlak wa mesadî wa meşarî'a bendek wa binû dana gaza Qatar îro divê di vir derbas bê her derbasî Ewropa bibê ji bo karibin dextê Rûsa bikin hinkî dexta Rûsa ser xwe sivik bikin. بنفس الوقت gotinek heyî dibê men yemlek الحوض حوض ev Azerbaycan û vir de الحوض النفطي يملك العالم. Ê ku vê hewdê hanê bixe destê xwe, vê mantiqê bê dixe destê xwe, alemê tevî dixe destê xwe de. Û serok jî vê gotina han dibê, serok abo dibêje, dibê ê ku vî tirsê şimalî yanî ev bakur bixe destê xwe de, rojhilata navîn tevî dixe destê xwe de. Û îro Ewropa gihayê wê qenaetê û Amerîka jî gihayê wê qenaetê hanê. Kurd bûne reqemekî di mantiqê de hatî naskirin. Bi quweta xwe tenzîmî, bi quweta xwe siyasî, bi quweta xwe fikrî, bi quweta xwe ku miletê xwe tenzîm kirin danin ser hevdû, nikarin istignaê jê bikin. Meşarî'ê wan ameşin. Ew meşarî'ê iqtisadî heger ê Ewropa bî heger ê Amerîka bî. Mantiqê divê neyê meşandin heger mesela Kurdî çareser nebê. Belê mamosta bi rastî dem ber dawî we çi hema eyn wê pirsê bi mamosta mamosta Selan wek em bêjin ana danûstandin giha dawî bijardeyên Kurda çi bin. Gelo bi rastî jî Amerîka, Fransa bi taybet Fransa ta dawî piştgiriya Kurda dike? Yani bibêjin îro şanda Kurdî şû Şamê û li hev nekirin giha dawî piştî rûniştan derha. Fransa dê piştgiriya Kurda bike ji bo bafê wa em bêjin doza Kurdî ji çarçoveya Sûriyê derkeve berê xwe bidê navdewletî ku bê pirsgirêk navdewletî. Ne mamoste tu li dîrokê vegere yanî Fransa di çaxê Mihemed Elî Paşa de gava ku Mihemed Elî Paşa yanî yanî giya bû astekê dawiya dewleta Osmanî bîne yanî her Fransa wê çaxê piştgiriya Ehmed Elî Paşa dikir digot veneger ji ser pişta Osmaniya lê wê çaxê Brîtanya û Rûsya û Elmanya dixwest ki sînorekî dêne ji Mihemed Elî Paşa re. Yani giya vê dawê a Fransa giya astekê inu rudûx kir ji qeraratê Ewropî re. Îro jî dîsa Fransa gelkî piştgiriya Kurda dike. Amerîka jî gelek siyasetmedarê wê hene, alîgerê Kurdan e. Îsraîl ji ji bercewendiyê wê yî inu Kurd bibin tiştek di herêmê de welatek ew yanî dewletek yan em ê bêjin rêveberîk wan çê bibe. Tirkiye nikar û nagê nikar wê asta gilber biryarên dewletên zilhêz çi nexşeya Sûrî ya çi nexşeya Rojhilata Navîn bi tevahî deyne Tirkiye nikar li ber wê bisekirin. Na na. Yani ana ev peymane Dewlet Bexçelî û Erdogan dixwazin bi PKK bike û dixwaze yanî hinekî wek bê tewazinatê quwa çêke ji ber wî ji herêmê fêm kiriye. Zane ku Rojavayê Kurdistanê gelek cara tê gotin dibêjê Tirk dixwazin wisa wê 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 qonaxa dîrokî a dewleta Osmanî vegerên ku berê Kurd bingeh bûn. Osmaniya yani Erdogan di demekê dixwestin û xwe bigîn wî sultanê Osmanî. Lê ana dirya Kurdara li hevkirin bi Kurdara dîze wî wê xewnê bînî. Negino wê xewnê hevkirin bi Kurdara bikê kevê herêmê de. Dîtina me nu yani gava ku ew yani ew ji gor ew dixwazin nu PKK gava ku çekê xwe deyn û li hev bikin. Heger hinek mafin mesela rewşenbîrî bi yan siyasî bi li wê dekê bidi wan Li vê dekê Sûrî di Kurd gava giyabin astekê nexşeya Sûrî Kurd bibin di federaliyet ji ber piştî federaliyetê tê wateya dewletbûnê. Heta ku ne wateya dewletbûnê dibe sûkek gelkî giring ji Tirkiyê re ku li vê dekê hem avaniya bike hem mesela 900 kilometre ser sînorê wê ne. İsraîlê dixwaze yanî pişta Tirkiyê bişkîne bi Kurda. Ew zane bê çawa gava ku rejêm timî mesela Kurda û yani her yani wek İsraîl te dibêje û İsraîl wê wê pirsa Kurdî bihêlê di destê xwe de weke pelekekî. Pelek bes mişkile wek mamoste ku em Kurd divê em ji xwe kar bikin. Gava ku em ji xwe kar nekin yanî dewlet wê xwarinê deynin ber me ser masê. Ma ne dibêje em bixwin ma bela têxê derê bêje wê xwarinê. Yani wana gava ku em ê hîn herin Şamê. Kesekî wek Colanî wî anîne ji bo xatirê wek bi ereb dibêjin teqsîm el ke'ka yani wê gatwa Sûrî perçe perçe bike. Ma gava ku wî kesek perçe bûyî bes ma yek para xwe ra jê mê. Ma hîn ez çima Belê mamoste hêviya te di şanda Kurdî de heye wisa li gor vê demê bê wisa Wellahî hêviya me di wan de heye birra bi dilsozî li ser mafê Kurda kar bikin, nakokiyê wanî siyasî çê nebin, nekevin wê bi asta berjewendiyên partî em bi hêvî ew xîlafet nemînin ew Mamosta mamosta bi rastî dem nema mamosta Hamid Nur nerîna te wê şanda Kurdî dê berhemin vê vê dest û danûstandî wî hebê. Şanda Kurdî hatî naskirin ser herçe perçeyê Kurdistanê hatî deemandin, hatî xurtkirin. Heger ji aliyê başûr bê, heger ji aliyê bakur bê, heger ji hundir bê. Ji aliyê Kurdistanî yên şanda Kurdî hatî naskirin. Û ev şanda hanê jî wê jî riya xwe nas kiriye. Û ev rûniştinê wayî got çê dibin jî ser esasê ên û daxwazê me ev û bernameyê me ev û em jê dana kirin. Hêvî mezin heye got meselê Kurda em ber bi avekirinekî xweş dimeşin. Jixwe hêviya bi rastî jî dem dema mamosta hêviya gelê Kurd, hêviya cada Kurdî, hêviya miletê Kurd bi vê şand bi her du şanda ye, şanda Rêveberiya Xweser û bi taybet şanda Kurdî ji bo pêkanîna mafên Kurda û çares çareserîke mirovî û siyasî bo pirsgirêka Kurdî. Mamosta Mihemed Nûr, siyasetmedar gelek spas ji bo beşdariya te di vê xelekê de. Spas ji bo te jî û ji bo bernamecê te jî. Her mamosta Salan jî gelek spas ji bo beşdariya te di vê xelekê de. Çavê min e spas ji bo te jî, bo mamosta Mehmed Nûr, bo hemû karmend û temaşevanê Kenala Rojava û înşallah bi hêvî ne ge em di pêşerojekî nêzî de em rojavayekî federaliyet bibînin. Belê xeleka xeleka tê em li ser ser vê yekê biaxivin. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawayê min kan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvane din bên bi xêr û xweşê.